Dîrve ji Şirnexê û Diyarbekirê ez ji Brîtanya hatîm. Û ji ber ez ez kî me ez koçer im he? Bê xîvet, bê pas hindek mirîşkê diheng bes ez koçer im. Û Îbrahîm ew ne navê pasporta min, navê min Cêrmî bes Îbrahîm ew navekî berbelav e me ne? Ew babê bawerdar e Îbrahîm. Û ew ew ji başûrê Iraqê çû Heranê dîrok dibêjît û ew ji ber hindê ew navekî gelekî taybet û muhîm bû Kurd li vîrê. Cêrmiyê bi nav Koçer di wan neh salê duhikê jiyayî fêrî gele tişta bûye, ji zimanê kurdî û xwarin û vexwarin ta cilkê kurdî. Lewra dibînîtin Kurdistan geleka zengîn e û lanka mirovatiyê dete diyarkirin, lê eger hebin xwe li vê Kurdistanî û vî zimanî bikene xwedan. Bi gotinê Cêrmî sersan.